Ah aman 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 öyle kirive aman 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 kirive semavay Sevine güver ve öyle kirive bi çêkirina tembûr, saz û bexlemeyan tenahiya tariyê dişkînê û debara jiyana xweşî peyda dike. Hunermendê gelerî Şefîq Bavê Read ku sala 1948 hatiye ser rûyê dinyayê 45 salin şahiya birêve dibe. Dibe ku lingek li Rojavayê Kurdistanê nemabe ku li ber saz û dengî wî nehejabe. Hortuk inadanına ve kirive Keşkep inadanına ve kirivahana Ew xelîfeta hunermendê koçkirî Rojavayê Kurdistanê Yûsifê Çelebi ye. Hemû stranê Çelebî ezber kirine û weke parêzvanê berhemî wî tê naskirin. Azarok bûm bavê min gola wayê dengê tivingatê manyayê xalê Mûsivoyê û çaxî çênet bû kes lê xigine Ûsivô bi heft zirne anî til erbî tê mala Ewlîka gola Ûsivô neyê nedawete rabûşûn anîn wan mitirba def û zirnê xwe danîn destê xwe hewlo kirin gola helayê Şelebî em min hemberî tene mişî dad û bavê xwe min got bera min nebînî piştê min ji bêndera derbas bûn bavê min mehsiyat pê gotî jî hat lawim got goza min nakimeş ji bo xalê xwe bînî em çûn rehmetê Ûsivô dawet sekinan û hat pêşiya me wî bavê min hevdû hemêz kirin hevdû maçî kirin got êteyê xwarzê bavê min got ser min daqûla hate maçî kirin nîvereqê kaxetê hebûn nûçaxin got hej tembûrê dikê min got gelkî destê xwe piştan xwe got tê bi tembûrvan we got şahide dame Zeîm Silo reîsê Sûrî bû got wê erdê teqsîm bikin rabû haş tembûra xwe û çû Helebê kurmanc bû basê çû mala wî mehkê li cem wama got Ûsif bi soz giz erdê biqesimînin para te ne wek a xelkê zêdeyî teqsîm leğû kir û rehmetê Ûsifê Çelebî jî mêldariyê karkir û jodkariya bû wextê ev Nemet Serwa hat birîn êşiya û wexd ji wîr jî dabû negihaye wexda xwe az bû stranek ser çêkir شامي وابد هذا زعيم كله أزهار شامي هذا زعيم كله ولا جبال هذا زعيم كله ولا جبال هذا زعيم كله وبدري ذاكر عالم زعيم كله Kurd dibêjin yek heye bi sediya sed heye nebiyekiye. Bavê Read jî di dirêjahiya jiyana xwe ya hunerî de bi tenê yek stran çêkiriye û strana Edlayê jî gireklîb. Pir dengveda û li her çar parçeyên Kurdistanê li ser zar û zimana geriya. Destran çê nekirin? Yek çêkir xilaf namû kevaniya min derket yek di çêkira diva bû çakî berdim xîmayê nedat got strana çêkir Di Edlayê jî ji me re bigota wê ser çavê min li ser vî girî ku dibin wîra bajarê Evînê cihgirtiye. Hezkirina wî roj li pey rojê vî welatê birîndar kûr dibe. Piştî 45 salan di kar û xizmeta folklorê Kurdî de dûr ji mal û milkê dinê take semiyanê bavê Read hezkirina xelkê ye ku sermiyanê herî domdar û qedirgiran e. Rengîn şer û rûda û qamişlo.